Silav roj baş hevanlohê vîdarim herkes baş e. Îro jî rojev gelekî germ e. Nêçîrvan Barzanî nihala Enqereyê birayederên dewleta Tirkiyeyê dest bi hevdîtina kiriye. Pêşî Hakan Fîdan dibîne. Piştî nîv jî ew ê ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ve were pêşwazî kirin. Mijara wan diyar e ji xwe îşaretê vê yekê Nêçîrvan Barzanî duh di daxuyaniya xwe ya li Hewlêrê de dabû. Çi gotibû? Rayedarên dewleta Tirkiye niha di pêvajoyê de samimî ne. Wisa xuya dike lê Partiya Karkerên Kurdistanê Qandîl gotinên Rezdar Abdullah Öcalan tam bicih nayîne. Yani çima Nêçîrvan Barzanî ket nava helwestekî bi vî şeklî gelo Partiya Karkerên Kurdistanê çi gav navetine dewleta Tirkiye çi dixwaze ku pêk nehatiye yan jî Rezdar Abdullah Öcalan çi xwestiye ku partiya wî hevalê wî li Qandîlê pêk neanîne. Nêçîrvan Barzanî beriya hevdîtina xwe ya li Enqereyê çima ket nava helwestekî bi vî şeklî doh hevalê me ê mereq dikin me behs kiribû me têra xwe şîrovê jî kiribû vîdyoya me doh êvarê de heye. Lê îro em ê cih bidin hevdîtina wan. Qasê ku hate gotin di navaroka hevdîtinê wan de Rojavayê Kurdistanê heye, Qesedê heye, hevdîtinên heyetên Rojavayê Kurdistanê û Şam heye. Em ji Kudirê dizanin Şeybanî jî çûye Tirkiye. Esad Şeybanî, Wezîrê Karêderve ê hikûmeta Demkiya Sûriyê. Ew jî Hakan Fîdan dibîne, Nêçîrvan Barzanî jî dibîne, li wê derê ew ê hevûdû bibînin. Yani tiştek ku em fehm nakin, dawa Kurd û Kurdistanê tê nîqaş kirin, Rojavayê Kurdistanê Qesedê tê nîqaş kirin, ama muhetab tune ne li holê. Dewleta Tirkiye di vê derê de samîmî nine, dürüst nine. Heftê û heft hezar cara em aynî tiştî dibêjin. Dewleta Tirkiye li pey fitne fesadiyan e, de ku dolavan e, li pey komployan e, mesela îro jî nehê cotme heye, ew tên digerin van tiştana tînin rastî rojên giring tînin. Mesela heftê cotmehê rojekê giring e ji bo mesela êrişan. Mesela Kobanî de jî wisa ye, êrişa li ser İsraîlê de jî wisa ye heftê cotmehê ne. Yani acayip ji wisa hin tarîx hene, hin roj hene ji bo xwe giring dibînin, ji bo xwe manevî dibînin. Wisa îşaretê hin tiştan hene. Nehê cotmehê Nêçîrvan Barzanî li Enqereyê, Şeybanî li Enqereyê. Destpêka komploya li hember Rezdar Öcalan e. Roja ku ji Sûriyê derketiye mesela. Bana hemî çawa rastî hev tên. Êdî belkî tesadüf e jî. Belkî bi zanebûn rastîn. Ne mesele ama em tiştekî heye em dizanin hevanî. Dewleta Tirkiye amedekariya şer dike. Êdî îcab nake mirovê şêre. Dewleta Tirkiye li hember Rojavayê Kurdistanê amedekariya şer dike. Vê yekî êdî em fehm bikin. Yani îcab nake mirov bibe xwedî pêşbîniyên pir ecêb. Yani îcab nake mirov alim be, zaniyar be ji bo vê yekê zanibe. Her tişt aniha îşaretê wê ne. Dewleta Tirkiye tu berpirsiyareke Rojavayê Kurdistanê muhetab nabîne, nedîtiye. Selaheddîn Demirtaş serbest berneda. Bi hikûmeta Demkiya Şamê re heşîr neşîr e. Li Helebê şer da derxistin. Çi qas dibêje bila bibêje dewleta Tirkiye îşê min pê tune gudoh gotinê Tayyip Erdogan hebû. Dibêje em aramiyê dixwazin, em huzûrê dixwazin. Çeteyê xwe jî li wê derê bicih kiriye, çeteyê xwe xist nava şer li Helebê. Niha li Helebê mesela heft derî hene, ê ku dikevin her du taxên Kurdan, her heft derî jî niha girtîne. Vê sibê em pê hesiyanek ku tenê du rê hatine vekirin, ew jî rêyên ji bo peya wesayît dikarin her werin. Dewleta Tirkiye bixwaze nikare ji van çeteyê xwe re bibêje ya van deriyan vekin. Hemî çeteyên dewleta Tirkiye ne, hete şejîn ne, colar nîjîn ne. Çavkaniyê ji herêmê ji me re radiyînin ku li wê derê ê ku şer didin derxistin, ê ku van rêyan digirin, ê ku rê li ber provokasyonê vedikin, çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye ne, Sumo ne, Öso ne, hidî navê wan çi dibe bilive, Emşet, Memşet. Milletê Kurd dawiya dawî de muheqqiq bi ser dikeve. Qet şik û şûpa me tune ye. Milletê Kurd wê bigêje azadiya xwe jî, bigêje serxwebûna xwe jî, wê hemî herêmê xwe jî azad bike, ew yek gav bigave. Aniha tiştê ku em di nav dane sancî ne. Sancî ne. Tiştekî tê dûniye, tiştekî dizê, tiştekî mezin dibe, ew jî Kurdistanekî azad û serbixwe ye. Aniha em nava sancî wî dane. Qas dibêjin bibêjin.
بلا خوا سری به فدراسیون به کنفدراسیون به وانا همی پرگالن همی گورین هیم کردستان سر بخانه همی دندانین گاو بگاو ملت کرد بخوا قرار داده هوانو دو مجوره بحث کرد یعنی پروبلم نده داگرکرین دولت ترکیه ده پروبلم دمه مجیمه منطقه کردان ده اگر ام بخوازن ام بدستخن ام نخوازن تو کسی که وی دنیای ده تشتكي بيشكشي مناك بنيرن يعني ريزو حرمتها ما هي ملتي جينجنرا مثلا بنيرن لحر دري دنيا ملتي جينجنة هي دعوة كيواني كو ببن نتوتونه مثلا دعوة كيواني كو بزمان خوا يعني جي بتشاندو كولتورا خوا بجين تونه فرض دكن دچin كودري adapte dibin yani jî adapte nabin problem avane ama derdekî wanê ku dewlet çêbikin welatekî ji xwe re çêbikin tune ye ji bo wan her derê bê sînore sînora nas nakin tên Swîsre dibin weke Swîsriya yan jî çand û kultura xwe dijîn ama dawekî wanê ku mîna me ninin mesela em dawa netobûnê dikin ji wextê ku em daw nekin firqiya me çê nabe em jî dibin koçber mesela milletê cîngene ana koçber e li her derê dünyaya ew jî êl û eşîrê wan hene navê wan cuda ne li her derê li gorî dewleta navê wan diguhere rêz û hirmeta me heye ama dawa wana ku bibin dewlet tune ye ئێمە کووردا جوداهیەمە ئەوە ku em dixwazin bibin xwedî dewlet em dixwazin bibin xwedî serxwebûn çi ye yani tiştekî çi ye serxwebûn yani merov bi serê xwe be zarok zêçê xwe çawa mezin dikim pêşeroja xwe çawa ava dikim mektebê xwe çawa saz dikim müfredata xwe çawa çê dikim eskeriya xwe çawa saz dikim çawa xwe dixparêzim aboriya xwe ekonomiya xwe milletê xwe çawa digîrim huzûrê wana hemî em bi serê xwe pîlan û projewî çê dikin tiştekî çima tiştekî xirab e tiştekî süper e merov bi serê xwe bikaribe tişta bike çima ez rabim mirovên kütahyayî bînim Bakurê Kurdistanê ji bo min bi rêvebere me ez ehmeqim tiştekî wisa divê merov ret bike ev krîza kêzikê ku do di çîrokê de min behs kir eyn ev e hevanno herin ji kerema xwe re vîdyoya min a doh em û kêzik baş e çîroka kêzikê merû çawa dikare ji nav krîzan derbikeve yan jî çavkaniya krîzê çi ye sebebê krîzê çi ye dewleta Tirkiye dixwaze te têk bibe dikare dixwaze te xilas bike dixwaze li hemberî te şer bide destpêkirin ve hemî li gorî xwezaya dewleta Tirkiye hemî normal e çünkü di çand û kultura wan da êriş heye dagirkerî heye talan heye ne meseleyekî tu weke millet dibe tu çawa tevgerî helbeste xwe bêje tu nikarî sibê heptayê verê bigirî tu nikarî 100 salan tim bigirî bikî gilî û gazincan derbixî pêş tu bêjî a qedera min xirab e ez bextreşim ez rastê duşminekî pîs hatime ez li kêleka talankeran dijîm em nikarin 100 salê xwe cardin bi şînê dagirin em nikarin êdî stranên şînê çê bikin em nikarin bigirîn em nikarin 100 salê xwe bi girî û hêstran derbas bikin çima li kêleka me duşminekî heye pîs e talanker e xirab e qirker e talanker e qirker e li gorî wî jî em jî tedbîra xwe digirin êdî werin ser hişê xwe milletê Kurd divê were ser hişê xwe heqeten were ser hişê xwe yeketiya xwe çê bike çawa çê dike nizanim ama milletê Kurd xwedî problem e problemê navxweyî ye derdê milletê Kurd ne dewleta Tirkiye navxweyî ye hevando çend û çêm amade kirine ji we re pêşkêş bikim Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî gihîşt Tirkiye Nêçîrvan Barzanî îro bi serdaneke fermî ji bo serdaneke fermî çûye Enqerê paytexta Tirkiye Serokatiya Herêma Kurdistanê da zanîn ku Nêçîrvan Barzanî niha gihîştiye wê derê hevdîtina xwe ya ewil ew be Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fîdan re bike di van deqeyan de hevdîtin çêbû çê nebû ez nizanim hevanno haya ve jê çêbû ji me re ji ragihînin ez jî ji wê derê pêşkêş bikim di nava bültenê de wekî din tiştek ku em dizanin Nêçîrvan Barzanî piştî nîvrojî wê li koşka Serokkomariyê bi Recep Tayyip Erdogan re bicive Nêçîrvan Barzanî Erdogan wê li ser pêwendiyên Tirkiyeyê yên bi Iraqê re Herêma Kurdistanê re dev jê berdin a rewşa li herêmê
çend mijarên din ên ku ji du alyan ji bo du alyan gelekî giringin ew ê biaxivin bi qasî ku me bîstiye mijara wana sereke qesede ye rêveberiya xwe sere Nêçîrvan Barzanî navbênkarî dike yan jî li ser navê dewleta Tirkiye ew ê gotinên dewleta Tirkiye bîne tehdîtên dewleta Tirkiye ji rojavara ragihîne. Pêdiviya Rojavayê Kurdistanê bi bîstina wan tehdîtan tune ye. Dewleta Tirkiye rayedarê wan bi têra xwe tehdîtê xwe li ser çapemeniyê digînin Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê aniha pêdivî bi navbênkara tune ye. Eger dewleta Tirkiye samîmî be Hakan Fidan radibe weke însanên medenî tê qamişlê tê hesekê bi rayedarên Rojavayê Kurdistanê re hevdîtina pêk dîne. Pêşniyazê xwe, projeyên xwe yên siyasî pêşkeş dike weke du dewletên cîran çêbû bû çê nebû nebû. Ama ji ber ku dewleta Tirkiye ji medeniyetê para xwe negirtiye nikare biçe hesekê nikare biçe qamişlê hevdîtina pêk bîne bi rayedarên Rojavayê Kurdistanê re. Ne mihîmekî. Ne mesele yani Rezdar Mazlum Abdî dibe İlham Ahmed dibe kesê din dibin ne mesele ye. Dewleta Tirkiye heta ku binêrin dewleta Tirkiye Hakan Fidan bi zarokekî Türkmena ra jî hevdîtin pêk dîne. Diçe Qibrîsê bi her kesî ra jî bi çaycî ra jî hevdîtin pêk dîne. Diçe her derê. Ama Kurdekî weke muxatabê siyasî naxwaze bibîne. Dibe em hakikaten viya cardim bibêjin. Dewleta Tirkiye heta ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê weke muhatabê xwe siyasî nebîne. Çawa ku ew çete mete Şaybanî maybanî Esad Şeybanî jî an hala Enqereyê. Çawa ku wana muhatab digire dibe cem xwe ew çin wê derê hewî du hembêz dikin. Çima Kurdan nagirin? Ka pêvajo du cara du çawa dike yek em awqas emînin ku dewleta Tirkiye ne samîmiyet divê pêvajoyê de. Eger samîmî biya Selaheddîn Demirtaş û hevalên xwe serbest berdida. Eger samîmî biya diçû Rojavayê Kurdistanê rêveberên Rojavayê Kurdistanê muhetab digirt. Pirsgirêkê xwe rast rast bi wan re çareser dikir. Çi dijminahî heye? Ya çi dijminahî heye di navbera dewleta Tirkiye û rêveberiya xwe ser de? Ya yek bila rabe ji min re bibêje. Dijminahiya dewleta Tirkiye bi Partiya Karkerê Kurdistanê re hebû. Êwan jî way çareser kiriye hewî du têra xwe dibînin. Dibînin bi Rêzdar Öcalan re tim hewî du dibînin. Hakan Fidan jî heftê û heft cara çûye İmralî hatiye. Hewî du dibînin. Problem çi ye wê demê? Niha tu bi serokê meselê re hevdîtin pêk dînî ama tu narî bi heremekî xweser re hevdîtin pêk nayînî. Vaya min fikra xwe got. Îjab nake bikim detaya divê naberê de Esad jî El Şeybanî wezîrê karê derve ê rêveberiya demkî a Şamê ji bo agahdarkirina rayedarên dewleta Tirkiye berê xwe daye Enqerê ev ji çapemenî erebî me girtiye. Hate gotin ku El Şeybanî di serdanê de detayên danûstandinên di navbera Şam û rêveberiya xwe ser de wê bi dewleta Tirkiye re parve bike. Şeybanî çima diçe hesab dide dewleta Tirkiye ya? Ya ji xwe tom barak mirovê dewleta Tirkiye ye. Di civînê de ji A heta Z ji her tiştî hayedar e. Têra xwe agahî dide dewleta Tirkiye. Îja kêm me ji Esad çima dişe agahî dide wan ya? Wekî din jî hevan noşxwe niha li Şerm el Şeyx li Misrê tevgereke dîplomatîk a di asta bilind de heye. Welatê Ereb li wê derê ne, mesele Xezayê, İsraîlê, Hamasê. Niha hewl didin çareseriyekê peyda bikin. Di derbarê vê meselê de nûçeyekî min heye ez ji we re pêşkêş dikim ji xwe. Lê pêşî em hinek vê pêvajoyê bikolên ka dewleta Tirkiye ber vê ku derê ve diçe. Yani çima ez aciziya xwe tînim ziman ez hîs dikim ku li Rojavayê Kurdistanê êrişekî tê amadekirin li hember Rojava. Waxtê merû bu yerên siyasî de berçavan. Merû helwesta Şamê, helwesta Enqerê hemî de berçavan. Plan û projeyê wan ji xwe serê mirova da şekil digirin. Yani îcab nake merûv heqeten daneyan jî bide berhev. Merûv hîs dike, hîs. Dibînî yani. Dibînî ber vê ku derê ve diçe. Heta niha derbarê Rojavayê Kurdistanê de heqeten me çi gotiye gav bi gav ber bi wê derê ve çûye jî. Hevan ev edî hûn bêjin zeviya zêran e,
Kaniya zêrane li Kurdistanê derbiye ez ê di dawiya bültenê de derbarê van zêran de heqeten ya çiyakê heye temamî zêr in, zêr jê tê derxistin ka li bendê bin ez ji we re tiştek bêjim. Ama dawiyê de pêşî em van meseleyên pêvajoyê ji nav derxin, meseleya Rojava ji nav derxin, em Helebê jî ji nav derxin, paşê ez werim ser mesela zêr. Ömer Çelik balkişan ser peyama Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan got, Serokkomarê me dibêje ji bo em herî zû bigihêjin armancên xwe yên di derbarê Tirkiyeyeke bê teror de divê hestiyariya herî zêde were nîşandan. Divê hestiyariya bilind ya di derbarê Tirkiye bê teror û herêmeke bê teror ji aliyê hemû hevalên me ve bê parastin. Serokkomar dibêje divê hemû yekîneyên me yên ku kar dikevin ser milêwan di çarçoveya armanca Tirkiyeyê bê teror de xebatên xwe baweyekî bêkê masî bi performanseke bilindtir bicih bînin. Çelik amaje bi pakêtekê nû ya reforman ya partiya xwe kir. Qaşû AKP pakêtekê nû ya reforman ava kiriye ya gotina reform jî pir mühim e. Reform yani makyaj yani. Yani ji nûva hin tiştan çê dikî. İnsanê ku alîgirê reforma be dibe reformîst. Normal mirovên şoreşker hez nakin ji reforman. İnsanê alîgirê reforman be divê manî ku pergala heyî tu diparêzî, tu tenê hin guherînê piçûk tê de çê dikî. İja ji ber vê ya li Kurdistanê mesele şoreşîn ne ya? Li Kurdistanê ji ber ku pergala me tune ye şoreşî pêk naye. Em Kurdistanê ji nûva ava dikin. Navî wî ne şoreş e. Navî ji nûva avakirin e. Şoreş ji bo dewletên çawa? Dewletên heyî. Weke Tirkiye, weke Iraq. Dewletekî heye, tu li wê derê her tiştî sir û bin dikî şoreşê pêk tenî. Ama ême Kurdistanê tune ye, pergal tune, dewlet tune, tiştekî tune ki tu li wê derê şoreşê pêk bînî. Tu ancak dikarî ava bikî. Velhasıl, meselê kûr û dûr in. Ya dibe em hin tişta de zelal be. Maf heye, yek jî xebatên ji bo pêkanînê heye. Mesela, ez dibêjim mafê Kurda ê serxwebûna Kurdistanê heye, maf heye. Mîna çi? Mafê me ê xwarinê heye. Ama tu dixwîyî naxwî kêfa te ye. Baş e? Mafê te ê vexwarinê heye. Ave li wê derê mafê te heye tu vexwî. Ha, tu vedixwî ve naxwî problema te ye, kêfa te ye. Ez jî dibêjim mafê Kurda heye serxwebûna xwe îlan bikin. Ha, îlan dikin nakin, pêk tînin nayînin kêfa wan e. Ama heqê wan divê hebe. Mesele ew e. Mesela zana li Cenevrê me ne? Li Cenevrê hûn zanin li Swîsrê 26 kanton hene. Di destûra bingehîn ya Cenevrê de çi dinivîsîne? Dibêje em kantonekî aydê Swîsre ne me bi riza dilê xwe qebûl kiriye. Ez bawer dikim 105 sal berê Cenevre weke mîrektiyekî bû. Qebûl kir ku tevlî Swîsre bibe. Tamam. Ama tê de şertekî heye. Em kengê bixwazin heqê me serxwebûnê heye. Cenevre kengê bixwaze dikare ji Swîsrê cihê bibe, serxwebûna xwe îlan bike, bibe weke dewletekî Liechtenstein, bibe weke Luksemburgê. Dikare yani. Ama berjewendiyê xwe di yekbûna bi Swîsre ve dibîne. Fayda xwe bi Swîsre re dibîne. Ji ber vê yekê naxwaze bibe dewletekî serbixwe. Çima bibe? Perî wî li Swîsreyê, sînorî wî ji aliyê Swîsre ve tê parastin, tiştekî xweş e. Yani heqê xwe serxwebûnê bi kar nayîne. Ez behsa vê yekê dikim. Dibe dewletên İran, Iraq, Sûriye, dewleta Tirkiye bibêjin heqê Kurda yê serxwebûnê heye. Ama Kurd serxwebûna xwe pêk tînin nayînin kêfa wan e. Mesele ev e. Hemî rayedarên me ê Kurdistanî jî bibêjin. Heqê Kurda yê serxwebûnê heye ama vê gavê em van heqê xwe em pêk neyînin. Şert û şurtên ku em di nav da ne müsaîde ji bo em serxwebûna xwe îlan bikin ama heqê me heye. Heqê me heye. Yan jî hêz û quweta me vê gavê tune em serxwebûna xwe îlan bikin. Van tiştana merû dikare nîqaş bike. Tiştekî ne tabiye. Kesî negotiye Kurd dewlet dixwazin ya naxwazin. Ne wisa ye. Şer çê dibe, xwîn dirije, însan dimirin.
Tu vê demê dî ser teraziyê. Gelo ew qas însan bimirin û em Kurdistan bigirin baş e yan qet însanekî nemire û em Kurdistan jî negirin em ji xwe re bi van dewleta re bijîn. Yani vaya qirara te ye. Tu bi xwe qirar bide. Îdî hûn çawa qirar bidin ne nizanim. Welhasıl Tayyip Erdoğan gotiye Türkiye'ye bê terör tiştekî mühim e bila heval û hogirê me rêveberên AK Partiyê bila destek bidine pêvajî bidin. Ha paket behsa paketê dike. Ömer Çelik dibêje paketeke nû ya reforman heye AKP amadekiriye gelekî mezin e gelekî mühim e. Di destê me de paketeke siyasî heye gelekî baş li ser hatiye xebitandin. Armanca wê başkirina qadên cuda derbaskirina astengên li pêşî armancên sed sala Tirkiye nûjenkirina wan deveran e. Em ser reforma em ketibû van mijara. Yani paketeke nû ya reforman hatiye amadekirin. Berdevkî AKP dibêje peymana behsa peymana nake. Behsa gotinên Erdoğan dike di derbarê destûra nû ya bingehîn de dibêje gotinên Tayyip Erdoğan gelekî zelal û vekirîn e. Ev deynekî hemû siyasetmedaran û hemû mirovên dewletê ye li hember nifşên paşarojê. Yani deynê me hemiyan ku em vê destûra nû ya bingehîn biguherînin. Binêrin Tayyip Erdoğan û derdora xwe bi têra xwe fayde dîtin ji vê destûra bingehîn ya despotîk ya faşîzane ya ku Kenan Evren amadekiriye di sala 1988 de piştî darbê baş e. Tayyip Erdoğan têra xwe fayde dît ji vê destûrê anha rabiye piştî 23 sala dibêje ka em biguherînin ya. Ka em biguherînin. Çi diguherînî? Dixwaze xwe bixe bin garantiyê. Xwe malbata xwe. İja di paketê de ew ê hin tiştan bicih bike formalîte ji bo ku bala Kurdan jî bikişîne. Ji bo ku wekîlên Kurdan jî mecbûr bike ku dengê erê bidine. Paket amade dike. Paketekî hinek tiştên ji bo Kurdan, hinek behsa demokrasiyê bike, em bijin sedî pênc demokrasî, sedî pênc mafê Kurdan, sedî not ew ê ji bo parastina xwe, ji bo xurtkirina xwe, ji bo siberoja zarokê xwe, her tiştê xwe ew ê bike wê paketê ew ê bîne meclîsê, ew ê bibêje ka deng bidine. Tu deng nedê ew ê bibêjin me mafê Kurdan nas kir, Kurdan deng nedaye. Ew ê bibêjin me behsa demokrasiyê kiriye CHP çima deng nade. Vana sextekar in. Ji ew ê rabe gotinên ecêb ecêb bike. Tayyip Erdoğan uzanin xulqê wî wisa ye. İjar ka em binirin çi dibêje? Vana sextekar in. Çima paketê tînî? Madem axwasa duristî dawa Kurd û Kurdistanê bi çar xalan binivîsîne bîne dayne orta meclîsê em dengê xwe bidine. Hadi. De hadi. La CHP'yi jî werin em dengê xwe bidin. Bêjin arkadaş dawa Kurd û Kurdistanê. Çima paket tînî? Mesela paket neyne? Paketê de paketê de çikolata jî tîne û mar û mişka jî tîne. Dibe erê bike. Çawa erê bikim? Wextê erê nekim dibe a ji çikolata hez nake. Hat fehm kirin. Tamam, hatiye fehm kirin. Ji ber vê yekê dibêje partiya me xebatên xwe yên di derbarê pêkanîna vê yekê de bi hestiyarî didomîne. Wekî ku hûn jî dizanin şandeyekê me di derbarê vê mijarê de heye dixebite. Ev şandeya me civînekî bi rêk û pêk dike hatiye qonaxa temamkirina belgeya me ya helwesta siyasî di derbarê destûra bingehîn de. Yani anayasa dixwazin biguherînin destûra bingehîn. Li gorî wî ji xwe re hin tiştan çê dikin. Ka çawa? Hevanna em biçin Helebê. Li Helebê şer û pevçû çêbû ama bi dawî nebiye. Şer û pevçûn wê bidome. Ji ber ku derî ve nebûne. Reyên serekeyên taxên her du Kurdan, Şîx Mexsûd Eşrefiye tenê ji bo çûyîna hatina peyayan vêga vê hatiye vêkirin. Wesayît heye jî nikarin her werin. Bi hezaran dikanê li van her du taxan bifikirin, ew qasa mal difiroşin. Çawa reyê wan hatine girtin? Yani ji bo kîjan armancî tu rê digiriya? Armanca wan çi ye? Hedefa wan hevanna? Dibêjin em dixwazin serweriya xwe li wê derê hakim bikin. Yani em bibin desthilatdar. Asayîş bike ve destê me. Em kontrol bikin. Yani bifikirin
ew çeteyên dewleta Tirkiye ne. Ew ê werin li wan her du taxan bi wan silehê xwe bigerin û zarokê me, gencê me ê diçin mektebê ê di nava jiyana sivîl de ew ê sibê heta warê li wan û wan rûyê wan binêrin. Li tîpa wan û wan rûyê wan ê pîs binêrin mesela. û tehdîtê wan, gefê wan sibê heta êvarê çavê wan li jin û zarê Kurdan be. Yani rewşekî bi vî awayî Kurd red dikin. Bi qasî 400 hezar Kurd hene li her du taxan. Ji peymanekî mor bibû qesede YPG xwe vekişandibûn ji wan her du taxan bi şertê ku asayîş di destê Kurdan de bimîne. Yani bi Keleşnîkov yan jî bi silehên biçûk yani. Ji dixwazin niha wî jî rakin. Halbikî peyman heye yani li hev kiribûn qaşo. Ji niha HTŞ hikûmeta demkî her ku bihêz dibe, her ku digêje rewabûnê diqada navnetê wî de bi zexta dewleta Tirkiye jî tên hêdî serkeftên Kurdan dixwazin bi dest bixin. Yan jî ji wan bigirin. Yani hin derdor dibêjin mesele ne HTŞ ye, ne Colanî ye. Hin rayedarê nava HTŞ gotine ne min. Hêzên dewleta Tirkiye ne, çeteyên xwe birêk kirine, askerên dewleta Tirkiye ne, ûnîformayên wan însanan li xwe dikin, tên dixwazin bikeve van taxan. Yani cûreyekê dagirkeriyê wekî Efrîn wekî serê kaniyê ye. Yani firqa wî tune ye. Wê rojê beriya du rojan ceribandin. Yani di dawiyê de em dikarin bigêjin vê qenaetê dewleta Tirkiye bê erêkirina Colanî û hikûmeta demkî ya Sûriyê yan jî dibin navê wan de dixwazin Helebê bikin wekî Efrîn serê kaniyê girê spî. Temamen. Ez dibêjim em gihîştin vê encamê, ez dibêjim îjapnake merûv êdî zêde bikolê. Aniha hewldana dewleta Tirkiye heye beriya du rojan ceribandin çê nebû, bersivekî pir tund girtin. Êdî ji Ewropê ve qesedê jî wê bikeve nava hewldanan wê bixwaze askerê xwe ji nû ve bişîne Helebê ji bo parastina wan însanan. Bi vî şiklî nabe. Encama civîna li Şamê hê tam şekil negirtiye hevanno. Yani hin gotin tên derva lê tam encam tune ye. Kî dibêje bila bibêje ji ber ku tiştekî zelal heta ku negêje ber destê me teyît nebe merûv nikare bibêje. Zû bi zû çê nabe jî. Aniha hala hazir dewleta Tirkiye bi rêya Şamê dixwaze zextê bide ser rêveberiya xwe ser ji bo qesedê xwe belav bike tevlî artêşê bibe. Ji bo weke gava destpêkê Reqa, Tebqa, Derezor teslîmê hikûmeta demkî ya Şamê bike. Li Rojavayê Kurdistanê jî navçe û gund dikarin bikevin destê Kurda, ew jî hemî formalîte ye. Tu wan gund û taxan û hin herema tu bidî destê Kurda, şek û silehê wanê giran jî ji wan bigirî, qesedê jî belav bikî, temam e çû. Yani hinek bihêz bin, hemî yani derdê wan ew e pêşî wan hêza mezin ya qesedê hinek perçe bikin, paşê pey derpê hêdî temamî sîrobûn bikin. Mîna çîroka Gaysor. Gaysor min çend cara ji we re gotibû çîroka wî ez ana dubare nekim, ji xwe hûn zanin. Hevalên ku bixwazin rojekê de em dikarin çîroka Gaysor ji we re bibêjin. Hevanno. Welhasil niha ji heft rêyên ku diçin her du taxan tenê du rê hatine vekirin, ew her du jî rêyên pêyan e, bendên ji axê hê jî nehatine rakirin, ji ber vê yekê derbasbûna otomobîlan ana vêgavê nemimkün e. Ew qas jiyana sivîl a di nava van taxan de çawa bi rêva diçe, dikandar pêdiviyê xwe çawa dikarin temîn bikin ez wî nizanim. İnsan çi dixwin, çi vedixwin yani ambargoyekê ciddî heye. Wekî din hevando ev kabîneya ewlekariyê ya İsraîlê îro bi pesendkirina peymana agirbesta li Xezayê îro li hev dicive. Hûn zanin civînekî pir ciddî heye aniha li Qahireyê didome. Di çarçoveya vê civînê de êdî kabîneya ewlehiyê ya İsraîlê jî ew ê jî bicivin, ew ê jî di derbarê vê biryara agirbestê de hinek xwe zelal bikin. Di nûçeyên medya İsraîlê de hate diyarkirin ku kabîneya ewlehiyê wê bi dema heremî îro saet du hevdan de li hev bicive. Peymana agirbestî ya ku di encama danûstandinê li Misrê de pêk hatiye wê were pesendkirin.
Artêşa İsraîlê ra gihand ku bi agirvestê re ew xwe amade dikin leşkerên xwe baweyekî qismî ji hinek xalên li Xezayê vekişînin. Artêş wekî din çi dibêje di çarçoveya bicîhanîna qonaxa yekemiya peymana agirvestê de yekîneyên li Xezayê xwe amade dikin di demekê nêzik de vekişin xetên ku pêş de hatine diyarkirin ji bo wan. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî ragihandibû ku İsraîl û Hamasê qonaxa yekem ya plana agirvesta li Xezayê pesend kirine, yani qonaxa yekem ya agirvestê ye. Xuyayê gelek qonaxê din jî hene. Trump bi xwe dibêje ji bo peymana agirvesta li Xezayê dawiya vê heftê dibe ku ez werim rojhilata navî. Were İsraîlê. Yani sedî set diyarine hê bilêta xwe nebiriye lê dawiya heftê ew ê were. Bilêt bihane Trump dikare were nikare were nizanim. Trump destnîşan kir ku danûstandinên agirvestê yên ku hîn jî li Misrê didomin baş derbas dibin. Serokê Amerîkayê got ji bo rojhilata navî niha peymanekî aştiyê ya gelekî baş heye bi rêve diçe. Em hêvî dikin îjar pêk were. Li Misrê ekîbekê me ya nuwaze heye. Müzakerevanên gelekî başin serkeftîne. Biya min ev peyman îjar wê çê bibe dibêje Donald Trump. İhtimala pêkanîna wê gelekî zêde ye. Dibe ku ez jî di dawiya heftê de biçim wê derê, biçim Misrê. Misrê İsraîlê ji xwe berhevdane ew ê biçim wan dire. Êdî çawa tê nizanim. Jêra deve me bişanda. Ew jî oqyanûsê eval no. Trump paşê di axaftina xwe de dibêje dibe ku roja şemiyê ji Amerîkayê derkeve biçe herêmê roja yekşemî jî li herêmê be. Serokê Amerîkayê Donald Trump destnîşan kir ku pêvajoya danûstandina niha baş dimeşe. Gelek welatên Müslüman jî tevlî vê pêvajoyî bûne. Rewşekê wiha berê heta niha tu jarî çê nebiye. Yani ew qas di asteyekê bilind daye erêkirina hin dewletên Müslüman jî hene ê Ereb jî hene. Em hatin ser meseleya zêrhevandan. Meseleya zêr çi ye? Li navçeya Tîkabê ya parêzgeha Urmiyê li Rojhilatê Kurdistanê kaniya zêran heye. Jêra dibêjin zireşoran. Li wê derê xebatên derxistina zêr dest pê kiriye. Proje temam e. Dema proje temam bibe salane derdora 3 ton zêr jê tê derxistin. Proje gelekî buha ye. Yani xebatên amadekirina projê. Xebatên ji bo derxistina zêran gelekî buha ye. Çi ye mesela? 13 trilyon tümen mesref hatiye kirin ji bo ku em wan zêran derbixin. Yani dewleta İranê derdixe. Ne Kurd. Axa Kurdistanê niha di destê İraniyan de ye ew derdixin. Rayedarê İranî Mihemed Mîrzayî da zanîn bi qedandina projê re hilberîna zêr a kaniyê de salane 3 ton zêr û tonek zîv e. Salê 3 ton zêr derdikeve, tonek jî zîv derdikeve. Nekê me 3 ton zêr em werin em hinek muqayese bikin. Yani ji keviran derdixina, kevir zêr in. Dibe hemî perçe bin, di wê axê de zêr heye, mesrefê însan dixebitin. Wê bixwasî 2000 însan bixebitin. Li gorî vî kesî bi pêşxistina kaniya zêran ya zireşoranê re wê pirsgirêka bêkariyê jî, betaliyê jî li herêmê hinekî kêmtir bibe. Derfeta kar ji bo zêdetirî 500 kesî baweke rasterast yan jî nerasterast wê çê bibe. Aniha însan dixebitin wê 500 kesî din jî biçin bixebitin. Kaniya zêran ya zireşoranê dikeve nêzîkê gundê zireşoranê. 35 kilometre li bajarê Tîkabê yê parêzgeha Urmiyê dûr e. Yani 35 kilometre nêzî Urmiyê. Li gorî rapora rêveberiya pîşesazî ya Urmiyê, ev yêdeka Kanzayê zêdetirî 32 milyon ton kevirê bi zêr hatiye texmîn kirin. Yani tê texmîn kirin ku 32 milyon ton kevirê bi zêr heye. Sala 2001 lêkolînên li ser kaniya zêran ya zireşoranê dest pê kirine. Sala 2014 dest bi vekirina kargeha hilberîna zêr alvê deverê hatiye kirin. Dawiya aynı salê yani 2014 de jî kargeh bawekê fermî ji aliyê cîgirê yekemiyê Serokkomarê wê demê ve İshak Cihangirî ve hate vekirin. û dest bi kar kirine 2014.
Rêveberê Kaniya Zêran ya Zeraşoranê navî Cefer Sadiq Eskenderiye ew jî çi dibêje niha 1200 karker hene li wê derê li Kanzayê dixebitin bi qedandina qonaxa duyem ya pêşxistina Kanzayê re wê derfet çêbibe ku 500 kesên din jî di kar de bixebitin. Li Urmiyê sê kanzayên zêran ên çalak hene aniha aktîfin dixebitin. Kanzayên Zeraşoran, Axderê, li Tikabê û Kaniya Zêran a Rebetê ew jî li Serdeştê ye. Li Pîranşar, Xoy, Tikab, Bokanê 5 kanzayên din ên zêr hatine dîtin. Dibin lêkolînê de ne, dest bi hilberîna zêr ji wan kanzayan nehatiye kirin, yani bahsa Kaniya evê dikim, Kaniya zêr yani. Kanza yani Kaniya zêr yani. Li gorî amarên fermî yên Wezareta Pîşesazî ya Îranê yêdeka kevirê zêr ya Urmiyê zêdetirî 54 milyon tonan e. Zêdetirî 33 milyon ton ji wê tenê li herêma Tikabê ye. Di kanzayên yani di Kaniya zêr a Zeraşoran û Axtarê de ye. Mesele hinekî tevê reqema jî tev lê hev dibe, yani dibe merov bizanibe li temamê Îranê herêma herî bi zêr dewlemend Rojhilatê Kurdistanê ye, herêma Urmiyê ye û ew e. Sê herêmên cuda ne binêrin. Pîranşar heye, Xoy, Tîkab, Bokan. 5 kanên din ên zêr hatine dîtin. Li gorî berpirsên wezaretê ev Kaniya Zêran ê Urmiyê xwedî potansiyelekê hilberîna 140 ton zêr e. Xebat eger were kirin baş 140 ton zêr jê tê derxistin. Her tonekî 1000 kîlo ye. 140 ton zêr tê derxistin. Urmiyê xwedî yêdeka herî zêde a zêran e li tevahiya Îranê. Ji 131 yêdeka zêran li Îranê Rojhilatê Kurdistanê li vê parêzgehê ye. Yani binêrin ji 131 temamê zêrên li Îranê li Urmiyê hatiye dîtin. Ev rêjeyekî pir mezin e. Nêzîkî ji 135 zêrê Îranê li vê parêzgehê tê hilberîn, beşeke mezin ji wê jî ji Kaniya Zeraşoran û Axtarê yên bajarê Tikabê ye. Ev qîmeta yêdeka zêr a parêzgehê zêdetirî 17 milyar dolarî ye. Heta niha 320 ton yêdeka zêr li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatiye dîtin, 158 ton ji wê li Rojhilatê Kurdistanê ye. Ez çima van reqeman dibêjim? Ez zanim belkî di serê we de tam şekil nagire, dikeve qeydan hevalma. Hevalê ku bixwazin dewlemendiya zêr ya li Rojhilatê Kurdistanê bixwazin hîn bibin, yan jî merov nizane demekî dûr paşê, cana xwendevanên unîversîtê hene dixwazin lêkolîn bikin, ev agahî ji wan re lazim in. Di demên pêş de ew ê bigihêje 400 tonê, yani 400 ton zêr wê were peydakirin li Îran û Rojhilatê Kurdistanê. Heta 3 salê din hilberîna zêr salane digihêje 25 tonê. Salê 25 ton zêr tê derxistin. Îran di warê hilberîna zêr de li ser asta Asyayê di rêza 12 de ye, li ser asta cîhanê jî di rêza 46 de ye. Li gorî amarên fermî, agahiyên fermî, Îran di warê bikaranîna zêran de li ser asta cîhanê dehemîn welat e. Hevan no. Mesela me ya zêra bi vî şiklî ye, niha ez ji we re çi pêşkeş dikim binêrin. Li Kanadayê Festîvala duyemîn ya fîlman ya Kurdî ya Vancouverê bi duruşmeya zimanê dayîkê tê li darxistin. Festîvala duyemîn ya fîlman ya Kurdî ya Vancouverê di navbera 17 û 19 Cotmeyê de du sala 2025 de yani îsal piştî çend rojê din tê li darxistin. Têde 22 fîlmên Kurdî wê bêne nîşandan ku di nava du sûd fîlman de ji wan hatiye hilbijartin. Festîval bi duruşmeya zimanê dayîkê tê li darxistin, balê dikişîne ser rola jinê di vegotina çîrokên Kurdî de. Herwiha armanca serekî ya festîvalê nasandina çîrok û çanda Kurdî ye. Fîlmên hatine hilbijartin ji cûreyên cuda yên wekî fîlmên dirêj, kurtefîlm, belgefîlm pek de. Festîval ji aliyê Komeleya Çandî ya Kurd Kanadayê ve tê organîze kirin.
piştgiriya kesayetên peyebilind yên Kanadayê wergirtiye. Wekî kî Serokvezîrê Kanadayê Mark Carney, Serokê Herêma British Columbiyayê David Eby, şaredarê Vancouverê Ken Sim. Ev piştgirî weke naskirneke fermî ya çanda Kurdî jî li Kanadayê hûn dikarin bibînin. Wekî din li Rojavayê Kurdistanê hevano hêzên ewlekariya hundirîn şebekeyekê diziyê yanî çeteyekê diziyê dikin keşifkirine, dîtine û têkbirine. Çar kes hatine binçavkirin li gorî daxuyanî şebeke yani ev çeteya diziyê zarok bikardanîn ji bo bikevin malan, dikanan, atölyeyan tiştan didizîn têkbirine. Buhayê kelûpelên şebekeyê ku dizîne kesê hatine desteserkirin ji bo yani gelekî giran e. Ev malzemê ku dizîne yê pê buha ye yani. Welhasıl kesê hatine girtin jî ji bo tedbîrên qanûnî derxistine pêşberî dadgehê. Qet nehatime cem we qet li peyamê we nenêrîme ka hûn çi dibêjin mala we ava welat baran her hêvî. Recai Onay bi Xwedî wisa ye mamoste Recai. Kemal Beştaş mala te ava tu jî her hêvî. Hûn dikarin ji kerema xwe re hinekî piştgirî bidin vê kanalê ya? Ka hinek ê nebûne abûne hema ji kerema xwe re ana tak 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 lêxin bibin abûne vê kanalê hinek mezin bikin em bûn 25,000 kes. 25,000 abûnê me hene vê gavê. Bibin endam jî ew jî mühîm e. Wekî din hûn zanin demên pêşme de pêdiviya milletê me bi kanalên bi vî şiklî çêdibe. Ev hezkirina we yani ecayîb peyamê wê xweş hene. Hezkirinê xwe pir xweş beyan dikin mala wê ava. Ême jî li beramberî vê hezkirina we çiqaş destê me tê em ê di xizmeta xwe de kêm nemînin. Bi hêviya rojên xweş, azad dem baş.